وسموا بالبرزانيين وقد نالوا عقابهم الصارم وذهبوا إلى الجحيم. Ev axiftinên Saddam Husên Serokkomarê berê Iraqê ye ku li ser pêla komkujiya 8000 Barzaniyan hatiye gotin. Proseya Enfala Barzaniyan ku 33 sal li ser da derbas dibe, destpêka pêleka berfireh a komkujiya gelê Kurd bû ku li ser destê Hizba Be'es dihate encamdan û paşanê jî nêzîkê 182,000 Kurd bê ser û şûn bûn û bi sedan gund û bajarok hatine kawilkirin û xelkê wan deran hatine veguhestin. Proseya Enfala Barzaniyan paşî wê tê ku hêza pêşmerge serkeftinên mezin li çeperên şer bi dest anî û navçeyên berfireh li devera Sîdekan, Balekayetî û Mêrgesor rizgar kirin û derbeyên pir giran li Sipaha Iraqê weşandin. Hindek ji Barzaniyan pêş vê pêla Enfalê û di salên hefteyan da li cihên xwe ji bo başûrê Iraqê hatibûne veguhestin û paşanê jî di sala 1980an înane Kurdistanê û di komelgehên Xurşîdî, Girdemela û her wisa komelgeha Kawe li Quştepe hatibûn bicihkirin û ew ên din jî ku di navçeyên xwe de mabûn ji bo urdugahên zormilî li Diyana, Herîr û Behrike hatine veguhestin. Artêşa Iraqê di kelekela şerê Îran û wî welatî û di dawiya heyva Tîrmeh û destpêka heyva Tebaxa 1983an bi hêzek mezin û bi alîkariya Caş, Ceyşa Şe'bî û hêza taybet qedexeya hatûçûnan ragihand û zelam û kurê Barzaniyan ji temenê 6 sal bigre heya 70 salî di nav urdugahan da bi hejmarek otomobîlê îva û di werza havînê da ji bo biyabanên başûrê Iraqê û çend welatên cînar birin. Proseya Enfala Barzaniyan bi sê qonaxan da hatiye encamdan. Qonaxa yekem bi cudakirina zelam û jinan dest pê kir. Qonaxa duhem zelamên kal anku pîr hatine cudakirin û enfal nekirin. Lê ew ên ku temenê wan ji 6 sala zêdetir bû hatine enfalkirin. Qonaxa sêhem jinên ixtiyar anku pîr enfal nekirin lê hindek jinên cahil hatine bezirkirin û hindek jî bo welatên Yemen, Urdun û Misr birin. Li danûstandinên sala 1991an di navbeyna Kurdan û hikûmeta Bexdadê û paş serhildana mezin a gelê Kurd hikûmeta Bexdadê çi tiştek li ser çarenivîsa wan 8000 Barzaniyan û enfalkiriyên din ji bo şanda danûstankarê Kurd eşkere nekir. Li salên paş hilweşîna Hizba Be'es jî hejmarek gorên bi kom di biyabanên navîn û başûrê Iraqê hatine peydakirin û rûfata 600 kes ji Barzaniyan hate peydakirin û li devera Barzan hatine weşartin. Heta niha tawana Enfala Barzaniyan ji bal Parlemana Iraq û Netewên Yekgirtî wekû jînosayd nehatiye naskirin.